Ez pêşmergê Kurdanim, dijmin û tu bizane. Xudan gurzê giranim, lê te mirin û nemane. Ez pêşmergê Kurdanim, dijmin û tu bizane. Xudan gurzê giranim, lê te mirin û nemane. Kurdim xudan dastanim, ser serê te ferman. Silav bîneranî Zarî Kirmancî, em kate û hemû katêktan baş pê xoşhalîn carêk dike le bernameyê Pêşmerge be êwey xoşewîst geştîne. Belê xoşewîstan bo em bernameş le yek le gundekanî sinûrî qezayê Mêrgesorîn ewîş gundî Bêdo de gel fermandeyekî dike Pêşmerge ewîş Eqîd Îcbarî Derwêş Bêdo diye dê giftûgoyê kein ser wan şer û ew şerê dikbijin şoreşa Eylûlê û şoreşa Gulanê û heta bijîn raperinê ku tê de beşdar bû ku çendîn dastan serdestê bijîn Eqîd Îcbarî û herwiha pêşmergê dike Qareman tomar kir. Pê xweşhal bîm ku ev roj dîwana te hîne li gundê Bêdodê. Zor. Zor spas. Eqîd eger me baz bike bijîn pisyareka teqlîdî bikin tu sala çendê bûye pêşmerge, diye kê bûye pêşmerge de kê dê bû. 1972 Belê. Dige Seîdê Welî Begî xarê Şêx Barzaniye. Belê. Me li wêrê navçe sîdeka bûne pêşmerge li 72-ê. Belê. Li wêrê bûn heta bû 75-ê me berdan bûn li şorişa xwe li pêşmergatî paşî hebû 75-ê. Şoriş têk çû me çoyne Îranê. 72-ê eger baz kin ku 72-ê bûye pêşmerge. Tu li navçe sîdeka bûye pêşmerge. Belê. Ew şer yan bijîn ew dastana yekem dastan ku tu tê de beşdarî kir de çi dastanek bû? Hebû li 74-ê bûye şer û piştongî li 75-ê Iraq hat hicûmî kir wekî şorişa Eylûlê têk çoy hatin serê Hesen Beg yan girt û serê Sotey û Gerûbêşê û ew mentiqa nebû. Mentiqa sîdeka belê. Ew çi wekî tu temen da bijîn 72 kol temenekî kiçike renge tu bûye pêşmerge. Temenê te hingî çend wext bûye pêşmerge? Taqrîben 13 14 sal bû. 13 14 sal. Çi çi tişt bû han tu han day ku tu wext da bûye pêşmerge? Ya me hemiya Kurdînî kiriba bo xatira miletê xwe bo xatira qewmiyeta xwe bo xatira Serok Mela Mistefa Barzanî. Hingî Mela Mistefa li sahê bû. İdrîs û Mesûdiş her du li destê tu bûn. Belê. Belê bica 72 ew bû ku bêjin ku hel sala 1961 bêjin şoreşa Eylûlê raberatiya Barzanî nemir dest pê kir ew bû ku hel nek bêjin hel zax û heta xanepên Kurd hemê xist ber ku her çar parçeyê Kurdistanê tu wê şoreşê beşdar bûn. Eger tu mawayê da bêjin hel 72 ku tu bûye pêşmerge ta 75 ku şoreşa Eylûlê tu mawayê da hebû. Eger te Barzanî nemir dît bîn nêzîk be bêjin rê nima û şîret karê tu çi bûn bo hûn ku pêşmerge herdem çi digote hûn ku. Me çûne dîlman bîr û bawra ya yek ya Kurdatî ba çi dîne bû ya ya qewmiyetê bû ya millet berê la me mangekê nik cenazê cenabê Mela Mistefa bûn 74-ê wextê ku îşte şorişê dest bi şerre nekiribû. Ez ge Seîdê dabûm li wêrê me çoyne wêrê. Hem şevê çoyne mesela huzûriya we dîwanxana we me. Çi dişê wil bîra te me got hoza eger meclisek bîtin tu hin danîşin şevê weko ridîn spiyê di gundê bêdodê yan ge xelkekê dîke ku tiştekê wil bîra te ma bî tu bo xelkî baz bike çi tiştê wil bîra te ma. Xwedê Muhammed tişt me bîr may bes. Çê digote hin got bo bahsê Kurdistanê çê dike. Bahsê got heke Xwedê çê bike înşallah dê sekevîn û heke Xwedê çê biketin înşallah dê dê milete dê rizgar bî destê zulm û zordariya Seddam û ya diktatoriya Seddam û ew bû Xwedê ji rehm kir. Dîsa heleke dî me dest bi şerê kir de be şerê Eylûlê. Belê hel heftê çendê be 74-ê 74-ê belê 74-ê erê wala. Heta 75-ê bêjin ew ku şoreşa Eylûlê tu şû Nuskoyê bû. Me çûne İranê rast. Hingî 75 çûne İranê. 75 çûne. Hingî malê hingol kêrê bûn. Ku malê me bêdodê bûn. Her lêre gundê bêdodê. Gelek ayê me ailê xwe lêre bicê heleke İran rahatîne me ailên bird. Belê. Bu mawayê de 75 ku bêjin 76 ew bû bêjin şoreşa Gulanê dest pê kir. Şoreşa Gulanê ku bêjin dirêje pêderê şoreşa Eylûlê bû. Hingul wiş bu mawayê de yan bêjin şoreşa Gulanê de hin kêrên daxilî Herêma Kurdistanê bûne ve careka dî got şer gel dijminê dest pê kir. Türkî. Li Sala çendê bû? 79. Belê. 79 hatîne ve diye Doktor Said hatîne Türka me sarekil Türka bûn. Paşê hebû şerê Îranê Iraqê peyda bû. Heştê, bêjin sala sala 1980 me hatîne hidûda. Hidûdê ketîne û gostey û paşê hê hêdî hêdî Iraqê cişa xwe hêdî dî kêşawe. Em meş hatîne ew heyatê û ew partîzanî bû îdî bûne partîzan cemaat xir bûne mefrezê partîzanî wê ca. Her rojekê du sê rojeka dibî çi rebîekê lê den. Hinkî yekê dabûn Me diga Doktor Saîdê dabûn. Doktor Saîd û sala me aydê rexrawî qelender bûn aydê Salih Uzeyre. Belê. Hingî mefrezê tin ku jimara wan çend bû? Çend pêşmerge bû? Hem mefrezekê? Mefreze 5 6 7 heta 8 heta 100 nefere bûn. Mefreze rêxira bûn, heme rêxira bûn. Bel. Xwardin, xwarneve, maneva cî, ev hingû xwardin bi xwe çêt kirin, xwe çêt kirin. Bele. Me me xwe çêt wala sê sala hel sefer nîbûn pirniya qewata Barzan li geliyê re sê sala min nanê bi xwe qewatê kirdin. Geliyê reş. Belê geliyê reş. Belê. Belê. Dorê. Belê belê. Geliyê reş. Belê. Ev ji qewata Barzan li wê Ev e bêjin ev sinûre ku dikevîte navbeyna Bakurê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê bêjin Başûrê Kurdistanê. Belê. Belê. Heştê eger baz bikin salet heştê ku hingî bêjin hingu mefreze bûn hingu digel dijminê şer kir. Belê. Bû mawayê de hingu yekem şer ku digel dijminê kir divel şoreşa Gulanê çi şerek bû? Çewek bû? Xêrzoka bû. Belê. Mêroz bû. Eger basî şerê xêrzoka bike da xwe. Belê wala hep topa lê dangî to me top hem pê topê 57 hebûn hep topa lê da. Belê. Cemaatê topa lê da ja xêrzoka bû şerê ewil û paşî bû ev mêroz û ja ha heftiyê carekê dibî çêne Rebîekê lê den. Belê belê. Rebîê sorekê kaniya lincawê her cîkî li hemî car Rebîe hebûn cêşa Iraqê. Weye. Ja her ro her carê mefrezek diçû. Kemîne da danave lêre li bêrisiya kemînan danave Mela Emer şehîd bû Mela Emerê babkey. Belê. Ew ji qehreman bû şehîd bû. Îca ho vê raçûn he seçûne Rebîeke dî lêre sê neferê me şehîd bûn Sala Emer û Zubeyr Aris û Enwer Hacî Nebî li wêrê şehîd Kêrê bûn xelkê kêrê bûn ev. Û de Sala Emer hey bêdodê bû fermande bû. Belê. Ew dîkeş Zubeyr Arisî Mamîskî bû. Belê. Enwer Hacî Nebî şê Xerdiney bû. Eger tu wext da bêjin pêşmergek şehîd bibe Em gav şehîde ku bijin geştan de focî Xwedê me me hecege hece mergî xwedê. Me dara bazê tîna ve da me birdiye Çend pêşmerge diget hatin bijin wêrên Kongo cepê xwe go cihê la min çend pêşmerge. Partîzanî bû. Cephene bû partîzan bû. Li wêrê me tu bî mesela 20 neferek bi cenazeyê me her sê neferî nana babkê şar nebe. Belê. Çend dûr e li kaniya Lancara bû babkê. Wê heme bi dara bestê jî. Pênc birîndar me hebûn. Birîndar çareseriya wan ku tate Birîndar xwedê hindek mizembîtî nebûn li heyatê li li wêrê mizembîtî kar hebûn em av tu bî hebûn. Belê. Paşeke çareser nehatibî rewanê Îranê ke. Alî barî eger me baz bike bêjin salê heştê bêjin heta 88 me dît wû mawayda kul bêjin şoreşa Gulanê. Belê. Çendîn bêjin şer bi gel dijmin e bêjin rejêma Be's hat nekirinê. Bêjin eger eger vi çiya û çolana wergirîn renge her bêjin bin berdekî yan bêjin ser çiyayekî yan bin darekê kemîneka dijminî yan bêjin mefrezeka pêşmergeyê lê bîtin wêrê dijminî şikand bîtin. Lê li vi dewrûberane bêjin dewrûberê bêdodê yan bêjin li vi cihana çi şerekî şerekî giring tê de hate kirin ku hûn tê de beşdar bibin. Li çiyayê Pîranê bûn dige Doktor Seîd in. Belê. Ev sala çendê bûn çiyayê Pîran? 86. 86 belê. 86 belê. Qewateke zor hat bo çiyayê Pîranê. Ya dijmin e. Ya dijmin e erê wila wê ca weh şer li hindavê Merkeba û li hindavê bênê warê Hesen Axayê û li sere û Belê. weh şer sêk helîkopter hatin çend top û tiştî li me dal Mêrgesorê re. Belê. Bes elhemdulîllah baş bû pêşmerge selamet hat geriyane ve. Çend çend roj ew şer xwe Xwedê her rojek bû çiyayê Pîranê bes rojek. Belê. Belê her Hing du jimara dijmin e çend bû? Xwedê Xwedê pê melumat heta 2000 3000 nefer. Ya pêşmerge hing çend pêşmerge? Pêşmerge me 70 nefer bû. Heftê nefer. Belê. Bes ew çi bîr û bawer bû ku hing wekî ku ser dijmina da ser kevin û wê jimara kema pêşmergey Kurdatiyê bû ya bîr û bawereke Kurdatî bû cenabê Serok Barzanî me Dibiya me çi caya bîr nekin ya wan hew mesela wextê serok bi xwe beşdarî şer re dat kir hem bi cihazê hem bi bi kaxezê hem bi cenabê û xwe beşdariya şer kir. Belê. Melumat hebûn 24 saet întisal hebû heme pêşmergey destxweşî li pêşmergey dikir. Belê. El 75 ku hink aware Îranê bûn bêjin heta 92 ku bêjin malet hink direstî li wêrê bêjin Rojhilatê Kurdistanê gergana Herêma Kurdistanê. Belê. Wêrê zor bas nekirin ku bas rolê bêjin İdrîsê Ciwanemerg tê dekirinê ku wêrê rolekî herê girîng wêrê dît û gel aware hawkar bû xwarin û xwarineva we cil û bergê pêşmerga te gel çiya û çola be hemit gel pêşmerga ku bêjin Serok Barzanî eger me basî rolê İdrîs Barzanî bikey. Belê xwedê ku me çûne Îranê me rast rasta xwan me zêwey hestandîn bo Meşhed Xuristan. Belê. Me teqrîben 300 ma 300 xanewade û mar penahan da me birdîne li wêrê li wêrêş 24 saet me întisal dige İdrîsê rehmetî hebû xwedê bi xwe reqem İdrîsê bi xwe reqem têlefûna xwe da min heme hefteyane întisal dige da hebû. Belê. Noqeş me reqema wî ya mayê vê gavê ya İdrîs Barzanî. İtisalım dige dabû bû melumatê hîzbatiyê û yê meselen Kurdîniyê û kî çîte vê Iraqê û kî çi dibê û ev xir îtisal dige dabû. Belê. Û dê carekê em ew îtilaata Îranê şikayê li me kir gotî tu hat şa Îdrîsê dike min gotî ez Îdrîs li kêrê û ez li kêrê me ez li Xurastan Kerec û navî basê Kerec he kir ba memnû bû kes he basê Kerec biketin. Belê. Car ho bû bira. Belê. 80 heta 88 bêjin ku ew hikûmeta Iraqê digel hikûmeta Îranê şerek hate kirin bêjin şerê Iraq û Îranê piştî Îngil sala 1988 ew bû bêjin şerê Iraq û Îranê bi kota hat Iraqê bêjin berê dijminî û debabe û bêjin ew çekê hebû berê xwe xir da xwe Kurdî. Şerek wê dihate girnê şerê bêjin şerekî man û nemanê û pêşmergeyê digel rejêma Be's. Eger me bas şerê xwe Kurd bikê dixwe şerê xwe Kurdî ku bû. Xiret dike beşdar bû bes biraderê me gelek nemanê şehîd bûn. Belê. Cemel wêrê li li helê re çûne paş hêdî hêdî li heyatê û li gerê reş û li bê metel li bin çeloka û li çiyayê kitkîne ve xirş pêşmergê şer kir heta çûne serê xwe kurkî serê xwe kurkî mayne ve emrê cenabê serokî mane ve li wêrê gotî şerê man û nemane tu be şerê xwe bikin bi cîhazê 24 saet serok se xet bû nihênî û 16 bû Belê. Eme mayne ve li wêrê bi rastî şerê qehremanan hatine kirinê xwe kurkî yanî pêşmergê hiç qisûrî nebû. Şehîd dan, birîndar dan ez bim me partî 45 nefer şehîd bûn. Belê. Birîndariş xwedî zor hebûn bes ta da dest bi duristî nizanim. Dewrê Serok Barzanî wêrê çi bû? Bêjin ku berdewam piştevaniya han got kir û pêşiya şer bû. Pêşmergê han dan ku bêjin 24 saet sexet bû. 24 saet hate hate nav şer da, hate rûyê xwe kurkî. Wêrê hate wêrê witarekî da basî wan gorankariyan kir. Ev ta çend bêjin handanek bû bûn ku pêşmerge. Sehib bûyne vel wêrê otarekî da kes bawer nedikir ku dê welê otareke hakîmaneyî da gotî xemê her negin û xwedê dê keremê ke û mişayixê Barzan dê keremê kin. Dê bo me alangorek dê te kirinê hew bi xwedê ji kerem kir. Ew bû alangorek ketê û nuha tu yekê bêjin raperina sertaserî Kurdistan dest pê kir. Erê wela hatîne nuha tu yekê ji hatîne me bo Iraqê. Belê. Dê basê rapernikên eqî bes eger me bas bike tu wext da eger pêşmergekî bêjin kul tu 72 bûye pêşmerge. Eger tu wext da pêşmergekî jiyana hawsergîriyê pêkî nabe hingî jiyana hawsergîriya ku bû hin got ku mesela eger tu ma te te jiyana hawsergîrî sala çendê pêkî na bixwe? 75. 75. Eger xwe basî xwe xwe bike da xwe jiyana hawsergîrî hingî. Xwedê xwedê zehmet bû. 75 me Şer bû li xwedê ez yanî zindan sîdeka ez hat me min jiyana hevsergîriyê pêkîna Belê. li Bêdodê. Her lê de li gundê Bêdod. Belê. Erê wala. Tu wexta çend roja tu ma eve paşê tu geriya ve berokê şer re. Ez bi Mehmet 15 roja ma me hele kedî geriya me nav şirîkê xwe cemaatê pêşmergeyê. Belê. Erê wala. Eger bijîn heşt bijîn 75 pa heta 76 heta nu tu yekê me dît ku şoreşa Gulanê bû piştîngî bijîn raperîn ew bû raperîneka sertaserî dest pê kir ku bijîn 53 bû bi serperiştiya rasta xwe bijîn cenabê Serok Barzanî ku li derwazeyê raperîn dest pê kir û heta 23 ew bû Kurdistan hemî azad bû. Hink kê hink beşdarên ku tu yê raperînê da kir? Mel Hacî Umera hatin derwazê Hacî Umera hatin heta çûne Hink Rojhelatê Kurdistanê bûn tu wexta. Belê belê. Me hatin hel ker hel Hacî Umera ram hatin Heta çûyne meqeret xwîna xelîfanê û çûyne Hatine Soran. Belê hatine Soran û hatine ewî dike Şeqlawê û hatine heta Kerkûkê cemaat çûn. Bêjin Kerkûkê hebû ku li 23 roja bêjin pêş Newrozê wê roja bêjin êvarê ku dê agirê Newrozê herken azad bû. Belê. Ku hin godî dibêjin hel şoreşa Eylûlê, şoreşa Raperînê û şoreşê pêşî şoreşê Barzan hebûn, şoreşa yekê duyê Barzan û şoreşa bêjin Şêx Ebdulselam û Şêx Ehmedê Barzan hebane. Ew hin godî ku Kurdistan hin nuha tu yekê azad bûy. Berhemê xebat û xîna pêşmergey û eve ta çend bêjin dilxweşiyek bû bo hin wekû pêşmerge ku xebata hin got fêro neçû. Zor xoş bû, ciyê şehnaziyê bû, em alem keyfxweş bû. Qewmiyata me azad bû, ew miletê li bin destê zulma Sedamê xir azad bû. Bi navê cenabê serokî meselen xwe serperestiya cepheyê dikir heta çûne Kerkûkê û heme han pêşmerge han te dan û hawkarî dikir û hendî tiwana hey kir. Belê. Belê. Xelkî ta çend hingî tu wext daye dilxweş bû ku bêj dîtin pêşmerge hat û Kurdistan rejîma Be'es azad bû. Me çûn Hevlêrê gotin hindek biraderê me li wîrê gotin me bawer nake veng û bin hatine vîre. Gotin me bawer nakin ku ev ev engû nehatîne êre pêşmerge hatiye hev li wîrê. Nav şarê Hevlêrê de me gerên bi azadî û dewrberê Hevlêrê li Behirkê û li Qoçtepeyê û me çûyne heme serê dana heme ew hat ki micemeyê zulm lê kira wê Sedam e. Ez pêşmergê Kurdanim Dijmin û tu bizane Xudan gurzê giranim Lê te mirin û nemane Ez pêşmergê Kurdanim Dijmin Aj barî bêjin şoreşa Belê. ya pêwîst e ku rolê afretê jî bêjin baz bikeyn. Belê. Ku li zor bêjin hemû şoreşa eger afret nebe renge pêşmergeş neşaba bêjin vin serkeftina bi dest bêxîtin. Belê erê wala. Taybetî bêjin wextê bêjin xelkê me ku 75 ku aware Îranê bû heta niha tu yekî. Belê. Eger basî rolê afretê bike de xwe rolê afretê tu da çi bû? Herî cay herî cay berz û serkeftî bû. Heke afret nebû meş netuanî. Belê. Sen bîne cepheyê û şer bikin ge hikûmeta Iraqê û ge rejîmê dîke û afretê hem aile bi sahîb dikir hem hawkariya meş dikir. Belê. Taybetî eger basî xêzana xwe bike daxwe eger tu çend manga bêjin salekê yan salek û çend manga tu mal dûr keviye ve. Şeş manga ne tatîne ve ne ez cemaat heme şirîkêt me heme şeş manga heft manga pênc manga me li Iraqê dibûn ailê me ewan bi sahîb dikir afretê. Belê. Taze ji ku em bînin. Elhamdülillah şükür taze ji Rengê biçûkê te heme bibine pêşmergê kur û ev û careka dê bêjin ew rêbaza te yan bêjin dirêje pêderê di rêbaza te bin bo ewey Kurdistan bêjin bibîte dewlet. Erê bi xwedê xirit bûye pêşmerge elhamdülillah dera serê nezera serokî û mişaxet barzan ya afretê kirdi Zîyatirî me yê kird bi xwedê. Eke afret nebo meş netuanî cephey birê bi beyn û mesela. Şev, roj, wan nan xwat bîtin, şîv çêkir bî bongo îna bîte berokê şere bo ew bes bişin. Şerê dijmin bikin. Û bêj gel hindê û malîş ku hem bêjin piyaw bû hem bêjin afret bû bo xudan kirina yan bêjin birêvebirina malê. Erê bi xwedê babê min li bêdodê bûn wextê xwe wextê 88 bi xwedê wan miqerê pêşmergeyê bû. Belê. Nan û piçawe bi heme îmkaniyeta Hengî tu wextê de her malek bêjin her malek miqerek miqerekê pêşmergeyê bû. Cihekê pêşmergeyê bû. Renge çend pêşmergeş wê lê mabne ve. Belê erê wala. Wê malê nan û av û heta çend mawekî bêjin Durxoşî keyxoşî erê wala pêşmerge bi rê dikird û nan te day ça day hawkarî lê dikird û Belê. Heme îmkaniyetê xwe bû bi kar tînan. Halî ji barî eger me baz bike bêjin pêşmerge tu wext dar şoreşa Eylûlê, şoreşa Gulanê, raperînê pêşmerge rengê hebît bêjin çendîn manga, pênc şeş manga al cephey bîtin li berokê şer bî neger rabîte ve mal. Tu wext da hingo bêjin ku hagal xizm û kesêt xwe yan bêjin malêt xwe bû tu wext da xwe an malêt hingo kul hingo pirsî selametiya hingo ya wexta ku bû eger me baz bike. Tatîne ve şeş manga, heft manga, pênc manga me hatine Kurdistana Iraqê ku hin ku Kurdistan azad bibîtin, ku Kurdistan destê cenabê serokê azad bibîtin. Belê. Ku me bin destê zulm û zordariya Ecema û Farisa û Tirka û rejîma Iraqê derbên ku bi xwe hikûmeteke ser bi xwe wergirîn ser cenabê ser destê cenabê serok Barzanî. Belê. Vê cavê gawiş taze me inşallah. Tu taze dibîne ku Kurdistana azad e, tu li gundê xwe li bêdodê, li nuha bêjin heftê duê ku tu we pêşmerge te rojekê ew bawerî hebû, ew bîr û bawer hebû ku tu dê rojekê li gundê xwe bi azadî jî. Me qet bawer nedikir bes elhemdulillah şikur bo Xwedê mezin Xwedê piştewanê serokî bî ya Kurdistanê bîtin. Hiç êdî tazeş lêrê we. Ta çenda pêwîst ew genc û lawê me ku wê dibine pêşmerge. Xebat û qurbanî dana kesê wekî hingol bîr nekin û berhemê xîna şehîda bêjin ku em bînin Kurdistana azad e. Ev ê azadiyê bêjin vê Kurd ew Kurdistan here azad bît û û rojekê jî ku hingo dirêjiya bêjin mêjûyê ku bêjin xebat kird û qurbanî day bo ew Kurdistan azad bît û bîde dewlet ser destê Cenab Serok Barzanî. Te çi heye bo genc û lawê taze ku bine pêşmerge? Dawayê dikin ku heme dest xwe bêne çeka şerafa û merdayetiyê bo ku Kurdistan azad bî ser destê Cenabê Serok Barzanî. İnşallah Xwedê biparêzîtin serokî û ev genc û gencê me heme inşallah gencin tu pêwîstiyan pê û tu zîlek şin walla gencê tino keş bibîn tu xirit dest hawîte çek û sîlah û dijî rejîmê pîs. Belê. Em bînin ku taze hindek hizb û layenê siyasiyê peyda bû li Kurdistanê. Em reng ew bêjin ew hizb û layenê siyasî bo kurdayetî nebît destê û diye dijmine têkel kirde. Em bêjin ku Partî Demokratî Kurdistan bi serokerdatiya bêjin cenabê Serok Barzanî ku bi dirêjiya mêjûyê bêjin eger rolê bêjin basî Şêx Ebdulselamê Barzanî, Şêx Ehmedê Barzanî û Barzaniyê Nemir û û Serok Barzanî ji ku taze dirêje pêderê rêbaza wan e ku berdewam hewl da Kurdistan azad bîtin. Ta çenda pêwîst e ew hizb û layenê siyasî hemû bêne bêjin jêr şetra Serok Barzanî bo ewey. Kurdistanî jî bêjin careka dî nekevîte destê dujmin û Kurdistan bibîte dewlet. Zor dixeretin ew Hîzbîllahanî siyasî zor dixeretin ma me hemiya Kurdistaneke serbixwe dibêtin. Belê. Em hemiyê di keştiyekê de eger nexor bîn em heme vêk radê nexor bîn eger serkevîn jî em heme vêk radê serkevîn. Heke bizanîn me hemiya pê xoş e yek yek Kurdistan hebê û yek hîzb hebî û yek rêber me ye inşallah Xwedê biparêzîtin. Ew hîzbaneş xeretin bi tiştê bo dikin. Dijî mesela partî û dijî Kurdistanê û Dest gel dujminê tê kerken bo tiştekê madî bo bo çeka parê bo ew Kurdistanê careka dî bifiroş nebe. Ku deryayek bêjîn pêşmergê xîna xwe rêşte ta Kurdistan geştiye. Zarha şehîd û şehîd û birîndar me yê li çend şerê dinyayê mana çend şer hatîne kirinê di Kurdistanê de. Belê. Ca roj inşallah hedî bîte se Rastî dişte ser rastiyê û ser cenabê destê Serok Barzanî inşallah dê hep serkevîn û Belê. Hikûmeta serbixwe dê ragenîn inşallah. İnşallah. Xalî ji barî eger tu wexta li 72 ku heta 75 şoreşa Eylûlê û piştingî şoreşa Gulanê û raperînê ku li vi maweyê bêjin pêşmergatî ku temenekî te pêşmergatiya kirde. Eger tu geriye ve bi wan rojê bêjin ku pêşmergatî. Çi tiştekî xweş yê nexweş bîra te tête ve tu roja de. Heme tişt xweşî û nexweşî hebûn rastî. Belê çi tiştekî xweş hebû tu wexta yan nexweş be eger me baz biker bîra te bîr ku her dem tu digel biraderê xwe rûnê li meclisekê tu baz bikey. Biraderê muxlis hebûn. Belê. Mandîne nas bûn hem hem ya pêk ve hûn hebû pêşmergê zîlek bû pêşmergê bîr û bawereke qayîm hebû. Belê. Bi nanê xwe meselen bi sîlahê xwe bi pê cilk û bergê xwe şoriş dikir heb govend. Belê. Xwedê şeş manga me neçûne Îranê, ma ailê me li Îranê û me wed kir ku ailê me niye. Belê. Bes bo ew bin berdekî yan bêjin bin darekê azad bikin ku parçe Kurdistan. Erê wallah ku azad bikin. Kurdistan azad bibîtin û êdî bîdîne ser bi xwe bin destê zulm û zordarî beyne derê rejîma Îranê li Sedama xirabtir bû bo penahendeyê bo me. Belê. Tirkî hewe, Iraqê hewe. Bes elhemdulillah şikur bo xwe hinokeş elhemdulillah zor baş e. Dewre serê nezera min şayexa û Xwedê û destê Serok Barzanî. Belê. Xalid Barî em spasiya te dikeyn. Me wexte jî kir ku te evroj bername pêşmerge diye me dabû. Gelek xêr bin ser çawa. Zor spas. Ser çawa. Belê bînerê Zarî Kirmancî ewa hingo dîtî bernamê pêşmerge bû digel Xal Îcbarî Derwêş li gundê Bidodê. Heta rojeka dî û digel fermandeyek digey qareman bimînin bi xêr û Kurdistanî şerî avedan bîtin.